Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Em wexta hin têgînan rave dikin, girîng e em terîqet û xanedanên bi ser dewlet û dîn ve rohnî bikin. Em heta rola xanedan û terîqetan di şaristaniya Rojhilata Navîn de baş rohnî nekin, hewldanên ji bo ravekirinê wê kêm bimînin. Xanedanî malbat û bi awayê di nav dewletê de mezin dibin rastiyeke pir balkêş e, di hinavên xwe de xisûsiyetên etnîk û mîtolojîk dînî dihewîne. Di mezinbûn û hilweşîna dewlet û malbatekê de xanedaniyekê her tim roleke girîng lîstiye. Dewletên bêyî xanedan pir kêm in. Di roja me ya îro de jî ev pîvan hînê hukmê wan dewam dike. Wek sedem mirov dikare hêza malbata bavikanî nîşan bide. Dewlet genê bavikaniyê ye. Ji lewra malbata herî xurt a bavikanî dibe xanedaniya dewletê. Xanedan bi xwe dibe dewlet. Xanedanî saziyeke welê ye mirov dikare berî hezar salan wê bibîne. Di nav dewlet û civakê de şopên wê yên mezin hene. Mîna ku ji çîna serdest, komên etnîk û baweriyên dînî pêk hatibe. Aliyekî din ê xanedaniyê ew e ku bi rêya sulaleyê bandorê li demên dirêj dike. Dîsa bi zewacên di nava xanedaniyan de dikare li ser cografyayeke berfireh belav bibe. Ev taybetî nîşan didin ka çima xanedan beriya her tiştî di nav dewletê de hatine damezrandin. Ji ber ku xanedanî bi qasî ku di pêşketina civakê de rolek wan heye, di pêşketina dewletê de jî xwedî rol e, lewma divê ji nedîtî ve neyê. Şaristaniya Rojhilata Navîn hinekî jî bi xanedaniyan diherike heta îro. Nemaze xanedaniyên dewletan di dîrokê de şopên girîng hiştine. Di şaristaniya Rojava de zêdetir xanedaniyên li derveyî dewletê giraniya xwe hene, lê li Rojhilat xanedaniyên bi ser dewletê ve li pêş in. Xanedanî di heman demê de dibistan in, modelekî civakî ne. Bûyerên girîng berê li xanedan û modelên wê pêk tên, paşê derbasî nava civakê dibin. Komên etnîk û heta netew tim û tim bi navên xanedanan têne naskirin. Bûyerên nadîde nînin ku xanedaniyan bi qasî netew û komên etnîk rol lîstine. Netew û etnîsîteyên herî xurt bi xanedaniyên ku di nava xwe de mezin kirine navê wan tên hildan. Xanedaniyên Emewî, Ebbasî, Eyûbî, Selçûkî, Osmanî û Barmekî di heman demê de têne maneya netewên Ereb, Kurd û Faris. Xanedaniya di roja me ya îro de jî hebûna xwe bi awayekî madî û manewî dewam dike, pêwîst e mirov ne pir mezin bike ne jî înkar bike. Divê mirov wek rastiyeke civakê bibîne û bikişîne ser zemînekî demokratîk. Ya girîng, divê mirov ne bibe heyranê xanedaniyê ne jî çep nêzîk bibe, Berova jî divê mirov bi awayekî erênî nêzîk bibe û çareser bike. Naxwe dikare rê li ber pirsgirêkên cidî yên siyasî û civakî veke û krîzan kûr bike. Eger em balê bikişînin ser nexweşiya xanedaniyê ya Saddam Huseyîn ku rê li ber trajediyekê vekir, wê mijarê baştir were fêmkirin. Terîqet jî mîna xanedaniyê ye lê zêdetir di warê dînî mezhebî de pêk tê. Terîqet ji bo pîvanên giştî yên dîn li gorî zeman û mekanê bi cîh bînin derketine holê. Ji ber ku rêxistîneya giştî ya dîn qels e, ev kêmasî bi terîqetan tedarik tê kirin. Dîn hînê zêdetir bi mezheb û terîqetan xwe bi awayekî berçav bi rêxistin dikin. Li her cihê dîn hebe pir normal e terîqet û mezheb hebin. Dîn xwe bi terîqetê hînê zêdetir bi rêxistin dike. Wexta welê dibe, serê terîqetê û kesayetên wê bi rêxistin dikin, dibin xwediyê rolên girîng. Li çi deverê valatî hebe, li wir terîqetek heye. Nemaze cihên dewlet nikare wan têr bike, li pê rêxistinên mîna terîqetan baz didin. Li cihê malbat teng be û dewlet nikare bi xwe bigihîniyê, eger di navberê de rêxistinên xurt ên civakî nebin, Bi îhtimaleke mezin wê terîqetê were avakirin. Mezheb kevneşopiyeke mîna terîqetê ye lê berfirehtir e. Gelek terîqet hene ji bo xwe ji dewletê biparêzin û sînorên teng ên malbatê derbas bikin, hewce dibînin nîvveşartî bin. Hinek ji wan ji navikê bi dewletê ve girêdayîne lê hinek ji wan pir dijwar têkiliya bi dewletê re red dikin. Rojhilata Navîn mîna ku civaka terîqetan be. Bi taybetî li bajaran dema etnîsîte nebûye bersiv, malbat teng mane û li aliyê din dewletê xwe her tişt hesibandiye, terîqet ketine pêvajoyê û rolên girîng lîstine. Di serdema navîn de terîqetên veşartî yên mîna batiniyan esas partiyên çînî yên xizanan bûn. Yek ji wan terîqetên navdar a Hesen Sebah e di salên 1100 û 1250 di pozê wezîr û sultanên Selçûkiyan ên xanedan û mezhebê serdest re anîn. Xaricî, Fatimî û Elewî heman kevneşopiyê temsîl dikin. Terîqet û cemaetên mîna wan fena saziyên civakî yên sivîl ên Rojhilata Navîn bin. Terîqet bi sedema ku ji valabûneke civakî derdikeve holê divê bi awayekî objektîf were nirxandin. Ji ber ku saziyên nîvcivakî û nîvsiyasî ne hem ji aliyê îqtidarê û hem jî ji aliyê muxalefetê ve rola wan girîng e. Li cih û demên pêşketinên ilmî bi sînor bin, têgihîştina demokrasiyê pêş nekeve, rêxistinên bi vî rengî xwe ferz dikin. Ji bo li dawî werin hiştin, divê ilmê civakî û têkoşîna demokratîk werin pêşdebirin. Di roja me ya îro de terîqetên naveroka wan rizîne mîna şîrketên menfîet û berjewendiyan dixebitin. Têkoşîna herî rast a bi van saziyên dejenerebûyî re di nav xelkê de xebatên ilmî û demokrasiyê ne. Ji lewra hewceye herî hindik bi qasî îmana terîqetparêzan ji zanistê bawer bikin, qîmet bidinê û ji bo demokrasiyê xebateke dewamî û xurt bikin. Divê neyê jibîrkirin ku komên cemaetwarî yên kokê xwe diçin hezar sal berî niha cihê wan di nav demokrasiyê de heye û bi helwesteke rast a demokratîk mimkun e muhafazakariya wan were çareserkirin. Hin partiyên siyasî û rêxistinên civakî yên sivîl jî bi awayekî giştî em dikarin wan weke terîqetên hemdem bibînin û ji bo wan jî heman helwestê nîşan bidin. Wexta malbat, qebîle û têkiliyên baweriyê zêdetir bi awayekî giştî yê îdeolojîk bikevin nav hevdu, di roja me ya îro de girîngtir dibe mirov hînê berfirehtir li rastiya civaka sivîl binere. Eger mirov hebûnên klasîk ên civaka sivîl û hebûnên hemdem bigihîne hevdu, dibe ku encamên bi kêr bidin. Saziyên civakî yên sivîl ên xwe nespêrin kevneşopî û rabirdûyê, îhtimal heye pirsgirêkên wan ên kok û esil çêbibin. Ji lewra îhtimal heye pir zû vemrin. Çi tevgera hunerî, civakî, siyasî û îdeolojîk a bi kevneşopiyê re têkiliyê danayne, şensê wê yê serketinê nîne, nikare mayînde bibe û wê nikaribe xwe xilas bike ji bo nebe modeyeke dembihurî. Nemaze çepgiran ji ber ku kevneşopî piçûk dîtin têk çûn. Divê mirov ji vê helwesta çepgiran a têk dibe ders werbigire û li ser bereyekî fireh bi kevneşopiyê re têkilî deyne, tevgerên civaka sivîl û demokratîk siyasî ava bike. Ev yek dikare di derketina ji krîzê de roleke çareserker û serketî bilîze. 5. Di şaristaniya Rojhilata Navîn de şîdet û dîktatorî. Tevî ku di çarçoveya dewletê de li ser hatiye rawestîn jî divê şêweyê îqtidarê û şîdetê hûr û kûr were tarîfkirin. Bi giştî jî cewherê dewletê li her derê heman tişt e. Kevneşopiya li ser berhemê zêde û nirxê zêde hatiye avakirin temsîl dike. Şêwe û şiklê wê li gorî zeman û mekan diguhere. Di vê de şert û merc rol dilîzin. Di gelek şertên cuda û demên cihêwaz de şêweyên cuda yên dewletê derketine. Lê di dualîteya Rojava-Rojhilat de dîsa jî du ekol û meyl balê dikişînin. Li Rojava zêdetir şêweyên komarger û demokratîk têne dîtin, li Rojhilat jî şêweya bingehîn despotîzm e. Komar hem di sîstemên koledar ên klasîk de hem jî di hin dewletên sîte yên serdema navîn de li Ewropaya serdema nû pirî caran tê dîtin. Di navbera komar û despotîzmê de cudahiya bingehîn di warê hiqûqî de ye. Her çend di her du şêweyan de jî tebeqeyên serdest ên koledar rol bilîzin jî, di komargeriyê de pîvanên bi têkoşîneke dijwar a civakî hatine destnîşankirin hene. Avahiyeke dînamîk a civakî heye. Ew maf û hiqûqên xwe dizanin. Eger hewce bibînin bi dijwarî hiqûq û mafên xwe diparêzin. Komar civaka dînamîk temsîl dike. Di despotîzmê de rewş berovajî ye. Kesek çalakiya xwe ya kêfî weke pîvaneke yekalî li ser civakê ferz dike. Ya esas ti cudahiya wê ji monarşiyê nîne. Cudabûn ew e ku di monarşiyê de xanedaniya hatiye destnîşankirin bi rêzikên diyar wê kê bike monark bi îfadeyên kevneşopiyê diyar dike. Rêzik û pîvanên rêveberiyê kevneşop in. Di rewşên kaosê de car caran rewşên awarte derdikevin holê. Wê wextê yan xanedan û yan jî yê berê rêzikên xwe diguherîne û bi cîhanîna hukmê xwe dewam dike. Lê despotîzm hukmê xwe ji cem xwe neqil dike. Pirî caran rêzikên kêfî datîne, diguherîne. Li Rojhilata Navîn monarşîzm hînê nêzî despotîzmê ye. Di cewherê xwe de fermanname fermanên despotîk in. Her çend weke qanûnê qîmetê bibînin jî weke berhemê têkoşîna civakî ti têkiliya wê bi hiqûqê re nîne. Dîktatorî hînê şêweyekî cuda ye. Yan şertê pêşîn yan jî protîpa împaratoran e. Kesek an jî çend kesên ji aliyê tebeqeya jor ve bi erkên awarte ve hatine xemilandin pêk tînin. Cudahiya wê ji destpotiyê ew e ku hêza kontrolker a li hawîrdorê giraniya wê heye. Her tim derdorek hebûye dîktator hesab bidiyê. Tevî ku împaratorî rejîmeke mayînde ye, dîktatorî demborî ye. Di rewşên awarte de serî lê tê dayîn. Şêwegirtina dewletê ya Rojhilata Navîn tevî ku pir nêzî despotîzmê ye her wisa gelek nêzî împaratorî û monarşîzmê ye. Mirov dikare bibêje despotîzm, monarşîzm û împaratorî li serê dewleta Rojhilata Navîn gihîştine hevdu. Belkî jî nûneriya herî bi îrade û bi bandor li cem reîstiya dewleta Rojhilata Navîn pêk hatiye. Bi cewherê dewletê re jî têkiliya wê heye. Kevneşopiya bihêz a bavikantiyê, şêxtiyê, bektiyê û efendîtiyê li reîstiya dewletê digihîjin hevdu û weke hêzeke mezin ji nû ve xwe pêk tîne. Ji lewra li Rojhilata Navîn pir kêm be jî zehmet e mirov şêweyên dewletê yên komarger û demokratîk bibîne. Dewlet weke ku bi cewherê xwe re tev bigere û mîna bixwaze hêza xwe îspat bike, xwe dixe yek reng û şêweyî. Her wiha îmaja dewlet naguhere û bêyî şêweguhertinê ebedîmayînê weke qabîliyeteke siyasî û fazîlet dizane. Têgihîştina li dewletê û xwedaqiralan ji ber ku bi sedsalan li mejiyê civakê hatiye kolan ji bo komergerî pêş nekeve bi tesîr bandor kiriye. Li dijî kevneşopiyê ye. Ebd û însan tevlî karê Xwedê û dewletê bin. Tevlîbûna karê Xwedê û dewletê gunehekî pir mezin e. Di pirtûkên pîroz e pir tê gotin, Tevlî karê Xwedê nebin, ji Xwedê hesab nayê xwestin, şîrkê bi Xwedê re nekin. Îfadeya dînî ya vê rastiyê ye, Tevlî karê reîsê dewletê nebin, ji wî hesab nexwazin, nebin hevpar û şirîkên erkê wî. Tê îddakirin ku pirtûka pîroz ji bo hukimdariyekê ji nav qebîleya Îbraniyan derbixîne hatiye pêkanîn. Ev dîtineke para rastiyê tê de heye. Heta tê gotin Hezretî Mûsa ji melîktiya Misrê tê. Hûnandina hukimraniya xwe bi Tewratê rave dike û ev yek jî tê fêmkirin. Dîsa Hezretî Îsa wexta hewl da hukimraniya Qudsê ku wî jê re digot Qîza Siyon bixe destê xwe hat zevkirin û girtin. Hezretî Muhemed gelek ayet û sunnetên bi maneya ji Xwedê re şirîkan çênekin tevlî karê Xwedê nebin, Xwedê wê ji we hemûyan hesab bixwaz û hesab nade kesî, pir anîne ziman û bi zanebûn an jî bi nezanî rê li ber reîstiyên dewletê yên serdema navîn weke sultantî, padîşahtî û mîrnişîntiyan vekir. Quran bi vî aliyê xwe danezaneke dewletê ye. Hem jî bi pêşbîniyeke awarte mîna ku wê sedsalên pêş rêve bibe şêweyekî rêvebiriyê diyar dike û dide zanîn. Eger Quran li ser hîmê siyasetê were analîzkirin dikare gelek encamên hînker bide. Ji xwe statuya ummetê ya di navbera girêdana bi Xwedê û dewletê de pir eşkere û hînker e. Di serdema navîn de hemû danezanên dînî hem îslam hem xirîstiyan û Çîn hem jî Hînd û Rojhilata Dûr ji bo dewletên nû yên derbikevin mîna daxuyaniyeke pêş hatine amadekirin. Li ser navê Xwedê mizgîniya tê dayîn nûçeya çîroka pêşketin û derketina dewleta serdema navîn e. Li Rojhilata Navîn a îro dûrkirina dewletê ji karaktera despotîk wezîfeyeke zehmet û şert e. Her çend li naverastê hin dewletên komarger hebin jî zehmet e mirov bibêje taybetiyên xwe yên despotîk li dawiyê hiştine. Komargerî di nava çînan de konsensusekê dixwaze. Di dîrokê de li ti welatê Rojhilata Navîn dewleta destûrî û komar bi konsensuseke civakî nehatine destnîşankirin. Bêyî ku em li rewşa wan a pêşketî yan jî paşketî binerin, ji ber ew rejîmên xwe dispêrin îradeya yek kesî ne, ti têkiliya wan bi komarê re nîne. Di komarê de ne kesek, divê îradeya gelek kesên hemtayê hevdu li hev bikin û li hev bên. Di vê yekê de qesbûna çînên civakî, pêşnexistina îradeya siyasî, ebdiyeta kevneşopî ji bo dewletê, tinebûna kevneşopiya komargerî cihekî girîng digirin û rol dilîzin. Dewletên Rojhilata Navîn navê wan çi dibin bila bibin, cudahî di navbera wan de çiqas hebe bila hebe, divê mirov rast destnîşan bike û bizanibe ku taybetiyên dewleta despotîk li dawiyê nehiştine. Ev tespît ji bo meşandina têkoşîna komargerî û siyaseta demokratîk girîng e. Di şaristaniya Rojhilata Navîn de analîzkirina çanda şîdetê hînê jî girîngtir e. Mirov dikare bibêje li civaka Rojhilata Navîn ti sazî û çavî nemane şîdet neketibiyê û diyar nekiribe. Bi awayekî giştî jî tê gotin di warê siyasî, civakî û heta aborî de roleke diyarker a şîdetê heye. Tê destnîşankirin ku îqtidar û şîdet cêwî ne. Lê li ti deverê bi qasî civaka Rojhilata Navîn hem li tebeqeya jor hem jî li tebeqeya jêr roleke diyarker nalîze. Saziyeke bi tesîra şîdetê şekil negirtibe zehmet e mirov bibîne. Ji bo tarîfkirina şîdetê ez bêmane dibînim serî li têzên biyolojîk û heta xwezayî bidim. Şîdet koka wê ya civakî eşkere ye. Her wiha têkiliya wê bi îqtidara dewletê û çînîbûyîna xwe dispêre berhemê zêde û nirxê zêde diyar e. Di ilmê civakî de ev nuqteyên têne qebûlkirin weke dîtinên giştî têne parvekirin. Derbarê mijara şîdetê de pir kêm tespît hatine kirin. Tevî ku di civakên îqtidar naskirî de rola şîdetê diyarker e jî weke mijareke bêqîmet tê dîtin û weke mijareke îstisnayî tê nirxandin. Şer îfadeya herî dijwar a şîdetê ye û behsa wê hovîtiya wê nayê kirin ku di ti civakên heywanan de nayê dîtin. Tenê çima hewceyî pê heye tê ziman. Şer tenê sedemek wê heye ew jî parastina wê ya mecbûrî, parastina hebûn û azadiya wê ye. Naxwe sedemên weke desteserkirina nirxên komkirî yên civakê, talankirin, serwerî, bi îqtidara dewletê hukûmkirina li civakê û li gorî wê ji bo berjewendiyên xwe şekildana civakê nabin sedema şer. Tevî ku bersiv ev çend vekirî û eşkere ye, ji bo nixumandina rastiyê ji hezar derî hezar tişt têne anîn û ezman tê pînekirin. Ti tişt bi qasî îqtidar û şîdetê çavkaniyê wan şaş nehatine destnîşankirin û veşartin. Mîtolojî, dîn, felsefe û herî dawiyê jî ilmê civakî ev rastî veşartine û neanîne ziman ku şîdet bi awayekî li derveyî mirovatiyê di destê kurtêlxurên civakî yên mêtînger û tehekumker de bûye çalakiyeke herî hovane. Ev tarîfa ji bo giştî rast e, ji bo civaka Rojhilata Navîn rastir e. Vegotinên mîna lêdan ji cennetê yanî girava serweran hatiye, şîdet ji hingiv şêrîntir e, çavkaniyên şîdetê baş rave dikin. Civak belovacî û bêhil maye, di vê de para şîdetê diyarker e. Di hemû sîstemên civakên dewletdar û hiyerarşîk de Bi şîdetê statu hatine avakirin û sazî bi zirxan hatine parastin. Ti saziya ku şîdetê negire bin baskê xwe şansê wê jiyanê nîne. Diyar e di van şert û mercan de civaka azad û sivîlîzasyonê pêş nekeve. Fikr û raman jî kengî li moxilê têne xistin têne qebûlkirin. Di rewşên bi vî rengî de fikra afirîner pêk nayê. Bi gotinên qalib ên qebûl dîtine karên dinyayê têne meşandin. Di serî de serekên dewlet û malbatê baş dizanin ku otorîte û hêza wan bi saya şîdetê ye. Wexta dibêjin em nîzamê bidin cîhanê mabesta wan amûrê cebr û zorê ye. Şîdeta çizirandine nav hemû çaviyên civakê cih ji hêza maneyê re nahêle. Ji lewra saziyên civakî bi şeklê xwe hene. Ji ber ku cih ji maneyê re nehatiye hiştin saziyên ji afirandinê dûr û tenê bi niçandinê dilivin bê guman ji wan pêşketineke azad û saziyên afirîner nayên hêvîkirin. Di civakê de mîna kevneşopiyekê her sazî xwe bi şîdetê xwedî dike. Li qatê herî jêr ê civakê malbat ji xwe nikare hilmê û nefesê bistîne. Nemaze şîdet li ser jinê rewşa şer îfade dike. Hucreyeke jinê nîne ku ji ber şîdetê nelerize. Rewşa zarokan jî heman tişt e. Rêbaza bingehîn a perwerdeyê şîdet e. Zarokê bi şîdetê hatibe terbiyekirin, bêguman wexta mezin bibe mirov dikare ji wî jî li benda heman tiştî be. Bi serweriya ku xwe dispêre şîdetê serbilind e, jê zewq digire û pê xweş e. Hisa bi hêzbûnê ya xwe dispêrê îqtidar û şîdetê diviyabû weke nexweşiyeke herî xeter a civakî bihata nirxandin, lê weke hisa herî mezin û bi kêf tê îlankirin. Rastiyeke diviyabû lanet lê bihata kirin, lê weke fazîlet û mezinbûnekê tê destnîşankirin. Saziyên civaka Rojhilata Navîn ên îro bêyî îstîsna mirov nikare wan dûrî şîdetê bifikire. Ji şîdeta dewletê heta ya malbatê, ji şîdeta rêxistina şorişger heta ya faşîstan, dîndaran, netewparêzan û heta her cure şîdetê ji bo çareseriya pirsgirêkan li ser kar e. Hewldanên ji bo diyalogê weke lafazaniyê têne nirxandin. Pir maneya hêza gotinê nîne, lê şaristaniya Rojava bi berovajî vê rewşê dibe xwedî hêz. Beriya her tiştî bi hêza gotinê heta dawiyê diyalog, eger nebe weke çareya dawî serî li rêbaza şîdetê dide û ji ber vê yekê şansa wan a serketinê zêde ye. Rojava li gorî Rojhilat mijara şîdetê çareser kiriye û dersa xwe girtiye. Yekîtiya Ewropayê di vî warî de gelek bi baldarî û rexnegîr tevdigere. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê jî wexta şîdetê bi kar tîne, pir bi helwestên çareseriyane dimeşe. Rasterast şîdetê bi kar nayne. Baş dizane serketina wê bi hêza çareseriyê ye. Dîsa baş dizane serneketina wê jî ji analîzên şaş e. Dersên xwe baş girtine. Ji bo mirov civaka Rojhilata Navîn ji şîdetê bike, hewceyî bi perwerdeyeke berfireh heye. Divê mirov ji hêza maneyê bawer bike, şîdetê tenê di wextên mecbûrî û şertên encamstendinê de ji bo serketinê bi kar bîne. Ne tenê şîdeta di şoreşê, şîdeta şoreşê û şer, divê mirov çarçoya şîdetê ya di her warî de baş binirxîne û wexta li dijî wê derkeve jî ji bo amadekirina şîdeta dijber û bikaranîna wê hostatiyeke mezin nîşan bide. Civakeke bi hezarsalan bi kevneşopiya şîdetê hatiye pijandin li pêşiya me heye. Em mîna wê vejînin radikin ser piyan, di vê pêvajoyê de ji bilî rola pîrîktiyê divê mirov bi şîdetê ewle nebe. Divê mirov zêdetir cih bide hêza rêxistin, mane û diyalogê û divê ev yek weke rêbazeke çareserker a derketina ji kaosê were dîtin û bicîhanîn. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.